Silav û dem baş, Duhî Serokatiya Parlemanê Kurdistanê Doktor Rêwas Fayeq digel çend kesan ku taybet bûn di biyavê jîngehê de rûniştinek encam dabû. Bizanîn ka ew kesê beşdar kî bûn û çi di wê kombînê de hatiye gotin taybet jî ji layê jîngehê ve û dê bo jîngehê çi hête kirin. Doktor Silêman Temer ku ji parêzgeha Duhokê û şarezayê bisporî di biyavê ajalî û jîngehê de beşdarî wê rîniştinê bû. Em dê hindek zanyariya zêdetir ji wî weribînin bizanîn ka çi di wê kombînê de hatiye gotin. Doktor gelek spas bo te dihî hîn wê rîniştina Parlemanê Kurdistanê de bûn. Doktor Rêwas çi gotiye ew e? Hîn çawa beşdar bûbûn? Belê. Taban hel dest bi karbûna me wek Rêkxirawa Kurdistan bo parastina mafê ajalî li 2009 me dît bo şoyeka gelek gelek ya heyî ya yasayî ku me bo parastina mafê ajalî me çi nîne. Çi yasa li Iraqê, li seranserê Iraqê herêm Kurdistanî behsê mafê ajalî bikin. Ji ber hindê cih her wî demî de 2009 me em rabû nivîsîna reşnivîsekî yasayî û ev nêzîkî 14 sal em ê serşûl dikin. Me gelek pêkol kirin. Yanî Perlemanê Kurdistanê çendîn cara, Serokatiya Perlemanê Kurdistanê yê Iraqê li gel axir car ew bû li 2019 û bîstê me da Hikûmeta Herêma Kurdistanê, me da Encûmenî Wezîran û Encûmenî Wezîran jî da Meclis Şûra Herêma Kurdistanê û nêzîkî şeş heyva şeş kom bûn ser hatine kirin. Û ev yasaya tiştekî gelekî ciwan berdest kir. Şinîka Encûmenî Wezîran da perlemanî. Perlemanî jî dîraset kir, zanî fer zanî ku ya yanî ya cihê xwe da ev yasa. Ew wela careke dî da hikûmetê û careke dî zivirî ve. Duhî em hatine gazîkirin, em çend ajeldostek bûn, çend rêkxirawê di borê parastina jîngehê û ya mafê ajelî de bûn. Ev yanî minaqşe hate kirin. We li gel hindek perlemanter ku bi şûlê yasayê dikin, bi xweşbextane yanî ku cihê serbilindarî me hemiya Rêwaz Fayeq xwe seroka perlemanî û gelek perlemanter rûniştî bûn. Bi têr û teselî ev yasaya hate gengeşekirin an bêjin muxil û bêjinkirin we çendîn yanî birge yê fer ku jê hatine destnîşankirin we înşallah dê ev kombûne berdewam bin. Yanî merem jê we ku yasayeka ya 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 can ya bo serdemiyane Bû ajalê Kurdistanê, bû hemî biwarê jîngeha bijîn ya ajalê kîvî wî yê kehê wî yê ser joda kolana bê tekirin û înşallah li rûniştina perlemanê ya bijîn xola bêjin ya bêhnvedan piştî bêhnvedanê yê payîzê belkekî dengdan bo bê tekirin we ajalê Kurdistanê jî bibîte xwedan yasaya ku yanî ew serederiya li gel tê tekirin li goreyî yasayê û rênma û rêsaya bît. Diktor bo çi heta bigave yanî ajaliyê bê yasa çi yasayê taybet ne? Belê li wekî me gotî li Iraqê çi bo nehatiye kirin heta vê gavê diyar e gelek ehemiyet ve nehatiye wergirtin. Piştî em wek Rêkxirawa Kurdistan destkar bûn me dît ku gelek a zerûrî ye û ev nêzîkî 14 sal em ser şûl dikin. Xweşbextane yanî ev xola perlemanî diyar e gelek yanî ehemiyet wergirtiye û me rêz û spasî hene bo Serokatiya Perlemanî ku yanî dîv gaziya me hatiye û Yanî ev babete bi cidî wergirtiye û înşallah belkî bikevte barê cibecîkirinê de. Doktor ew kesê ku hîn beşdar yanî li seranserî Iraqê bûn yan Herêma Kurdistanê? Bes Herêma Kurdistanê bûn. Hindek ajaldoz bûn û rêkxirawêt aktîv bûn li seranserî Kurdistanê me beşdarî tê de kirî. Umêdek heye yanî ajal bibîte xudan yasa? Belê umêd înşallah gelek geş e. Çimkî ev 14 sal e em ê ser şûl dikeyn. Yanî hemî xulêt perlemanê jî yanî me me peywendiya pê kirî û em li gel nûşîna xwarê jî bes diyar e vê gavê pitir yanî girîngiya pê dayî we înşallah Yanî me hemî hêviyê tên ku ev yasa bikevte di barê cibecêkirinê de. Doktor, di vê yasayê de yanî pitir çi gelek hatiye behskirin? Yanî aya şilayê zerar û ziyana ajalî ve yan bi giştî her tiştekê bi ajalî ve? Ew ew di reftê me de perlemanî hemî borê ji jiyana giyanewer tê de bûn. Yanî giyanewerê kûvî tê de bû, qesabxane tê de bûn, neqilkirina heywanetî tê de bûn, heywanekî nesax bî çawa teamulê li gel dikeyî, heywanekî te bê tu veguhêzî çawa teamulê li gel dikeyî, heta li kulliyatê zanistî, muxteberata çawa teamulê li gel dikeyî. Heywanê ser cada kuran bi wekî sayên berella an jî pişîka ev hemî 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 ev bi war hemî tê de bûn. Bes wan pitir hindek canib girtin yanî wan tekîd hindek canib girin ev ê ku me bû çi bûye bo nimûne heywanê kî vî gotî me hindek tiştê hey bû yanî meselen rav û nêçî û tiştê wisa me hey pitir wan ehemiyet da heywanatê meselen ev bibêjin yê dikanê dikirin û firotina teyr û tewalî heywanê ser cada kulana heywanatekî xwe malî bî meselen li qesabxane yanî hindek hindek canib jê ve girtin û tu dixwe zanî jî yasayê yanî hemî dema xwendin ya bû hey yanî tu çê kêm key û zêde key û ihtimaleke yasa derket tu biçê hindek telîmata bû derbêxî yanî ne ku yo bijîn ya mitleqe dê ya girtî bî. Baş e doktor ez evê pisyarê jî bikem hin carna yanî ajal dikevîte beramber şer û hêrişa. Bo nimûne yê welatekî bo welatekî dîtir. Hewe ev yasa jî tê de behs kiriye. Ev kî ev ekî ev conek conemek bû tê de ku bijîn ajalê kûvî ye meselen sadna sodna dar û bara levtêş wisa hemî yanî jîngeha giyanewerî hemî ya ya tê de ya îşareta pê hatiye dan. Gelek spas. Dest xweş be, spas be. Doktor Silêman Temer berpirsê Rêxirawa Kurdistan bo parastina mafê ajalê ku kesek bû beşdarî tewê rûniştina duhiya Parlemanê Kurdistanê de kirî bo hindê ku êdî ajalê Kurdistanê bi giştî jî bibîte xwedan yasayek û mafê wî jî bihête parastin.